Ez rabim bi vana gazî bikim warin warin 5 euro 5 euro 5 euro. Dem demê bernameye û em diravîn bernameyê bo ev pêşkêş kên. Silav û rêz. Li destpêkê berî em bernameyê xwe dest pê bikeyn, ka me çi babetê hevrikê em gengeşe bikeyn digel wan Kurda, ew Kurdên li derveyê welatî dijîn. Tiştişxira girîngtir, piştî aborî Ewropa gelek têk çû û bazar gelek giran bûy, bazarên şembî û êkşemba berî nûke li Ewropayê me dîtin. Lê di van salan de piştî gelek penaber hatine wêrê, piştî aboriyê wê têk çûy, bazarên şembî û êkşemba gelek û gelek yetmiş hebûn. Em di vê jiyanê de gelek gelek bêzar bûyn. Ne bes em wekû penaber bêzar bûyne. Holandî bû nimûne nûke me li Holanda ew bajêre hene bêjinê Fenlo. Li Fenlo Holandî evê Piçekî halê wat xweş ha, piçekî halê wat xweş, çi dikin namîne li Holanda, çine Spanya li virê najîn, jiyan virê geleka bi zehmet ketî. Berê nûke tu çûbaye bazarê, erebanê de tijî ke bi 40 50 îro, nûke ya bûye 140 îro. Geleka bi zehmet ketî. Vica em ê di elim tîn ku tiştekî heke bi dilê me nebît em gazinda dikîn. Nûke Holandî jî gazinda dikin, hîn zanin. Li Holanda bû nimûne vê dimayekê û gelek welatê dî bû nimûne Swîd e, Almanya ye. Hindek welata dibînî sîkêt şembî û şemba hebûn lê kêm bûn. Te diyê em çin wisa biçin lê wisa çin. Nûke piştî penaber hatine vêrê ku xelkê neva welata hatîne gelek zêde bûyne û piştî tişt giran bûy di gelek dikan tu say tenzîla dibînî. Bazarê şembî û êkşemba Yanî çi? Te divê bizanî me behsa çi ye? Kurt û kurmanc em behsî meydanka dikîn. Meydank li Hewlêrê, li Silêmaniyê, li Kurdistanê, li her welatekî dibînî meydank heye. Li def me di Kurdistanê dibêjinê sîka eyniya anku bazarê cuma. We got lê bûye ez qurban. Wextekî xelkî gelek gelek heşmar kat kirin tiştê giran kirîn. Nûke dibînî zengînê wana dema çend tiştekî dikirin tiştê erzan digeriyên. Ev cûre bazare li Ewropa gelek û gelek mişebûyne. Tenzîlat ew sîkên ku tişt lê erzan yan tiştê expire yan tiştê kopî li van welata heyameke tu geriya bay tiştê kopî te nedît gelekî bi zehmet bû. Nûke tiştê kopî hatî yan tiştî kopiyê derketî te digehin çawa ew jî piştî tişt giran bûn xelk qesta tiştê erzan dikin. Holanda nêzîkê 500 corê penîrî hene. Lê dihatî vî welatî barabtir li ser penîrî ye û gula ye. Penîrî wan gelek gelekê law e. Ev bajêrê henê ê ji wan bajêran e çimku bi rastî jî gelek cûtyar li vara dijîn. Ji dema ew penîrê xwe tînin ev xwe belkî wan xwe heywan hebîtin ku hev her berhemê wan bîtin. Lê bi rastî rêkûpêkiya wê wesa ciwan çêdikin dilim dibîste penîrî. Hindek kesî tên heş penîrî nakin. Li hindek penîrî hey Pirteke anda biçîk dibişte te bi 100 îro, bi 150 îro. Yanî xema ji vî penîrî xwarî. Ew gelek ciwan dixemlînin wekî wê tenê. Wan vîstavala hay, vîstavala penîrî. Heke înşên gel me bên. Bo nimûne evê henê penîr e. Wisa qet qet dikin. I can touch? Okay, thank you. Gelek baş e çunku min nevît ez bê ruxset kar bikim. Yani hey yê bi sîrî, hey bê sîr. Li hindik bo nimûne navê wan bi zehmet in. Lê hindik serekî ne bo nimûne. Ez nûke navê wan bêjim ê serekî. 500 corên penîrî wan hene. Lê êk ji wan penîra bo nimûne gelekî gelekî berniyas yê serekî bo nimûne îdam, cuda, curyor, Rêkfort yê hey. Yani gelek new'edî bes hindekî tên bo misa serekî ne def wan e. Berê nûke eger tu çûba di nava van bazaran de bi tiriya wan de ser reşa lê bînî ku ew kesên ne xwedanin vî welatî. Lê nûke em gelek gelek cara xelkî vî welatî bi xwe li wan bazaran dibînîn. Çunke bazar an ku aborî Ewropa têk çûye xelek qesta tiştê erzan diket ew model nema tu gelek masrafî bikey te gelek pare nînin da ku vca bi keyfa xwe tişta bikirî tu mecbûrî qesta van bazara bikî. Hindek welat hene bi rastî jî dimende hoş bî. Çunke aboriyê wê li ser hindek tiştan e ku berhemê wê berhemekê wisa ye ku tu bawer nekî welatek xwe bi van tişta xwedan biket. Bo nimûne em nûkê li Holanda hîn dizanin nîva dahatiyê vî welatî li ser penîrî û herwesa gula ye. Em berev xaltîn Suzanê biçin. Xaltîn Suzan dema em çûna mala wê pêşwaziya me kir, cil û bergê kurdî li ber bejn û bala wê bû, xêzaneka geleka ciwan a kurdperwer bû, keyfa me gelek hat. Ya wel me hatî hindek gencên kurda kerbê dixweş min ve dikin. Tu Ewropa ber dilê xelkî reş dikî. Ê ma ez qurban dikerem keva min gotî ev e mala min e, ev e mala min e. Dikerem keka cîranekî tu niyasî, tu êkî vara dibînî, vara kê mirov e. Em diçine dev xêzanekî ku ev xêzana henê piçikî ha ber min berze bûyî. Çimku wê badînî gel min ta xift, badîniyeke geleka baş û ev xwe ne badînî ye, soranî ye. Vica ez ê bi soranî gel nabim bila badînî biavitim. Poz bi we nehatine da. Hîn gelek xwe ramal vêrê de. Çawanê başî Suzan xan çawanê fermo çawanê başî sihet çawa ye. Hîn başî selamet in. Çawa birê ve çî çawa birê ve çî. Baş e. Ka diware mehela xwe nîşan me bidin dayê. Baş e mehela we geleka bêdeng e dotmam. Xwedê ev e 2008 were zilvêrê. Cîran xwe te niyasî. Hindêkan ne. Enûke bi mala muqabil te kî ne? Xwedê ez eva her du kes niza kî ne. Rasta wê. Ez niza kî ye. Û me huş. Slav jî nakin ey kutu. Xwedê cara hay hay. Hay hay xwe marxen, xwe mîdax. Çi dîne. Gelek sav inşallah. Kerem ken kerem ken mal mala we ye. În baş in inşallah în boş in malê de ji cana çawa ye. Xwedê em boş in bes em ê ku du nabînîn. Biçîkal medresê. Dû dişixulin. Erê. Yani zarok mazin bû. Em vê pil nexwarê. An wîranê. Gelek baş. Yani bu numune zarok xusa mazin bûyne. Kurê me 26 sal e. 26. Belê. Maşallah maşallah 26 sal e. Diyar naketin. Er hindek hindek kes hene bu numune temenê wana temenê wana eştî balîfkê tewe me. Eştî balîfka me brige. Bu numune hindekî teyn Şiklê wan û temenê wan ne wekî êk e yanî. Qeran axûn çi mesele? Xwedê niza. Gelek baş e. Û tu bi xwe Badînî yan tu Soranî? Ne, ez xelkê Silêmanî me. Xelka Silêmanî. Belê. Maşallah. Têkiliya te li gel Badîniya hebûye li berê me kelama? Têkilî li gel Behdîniya hebûye û em çûne alê Zaxo. Em mayne li wê rê ca em. Jiyan xweş e nexweş e çawa ye çawa nîne dayê bi me behs kin da xelk me bigehît hinday tavne min Suzan xan. Xwezî ez bes tiştêkê dibêjim nûke geleka dibêjin ev e ne rast e bes Xwedê rast e xwezî ji xêra Xwedê rojêkî ez çûbam Kurdistanê de jiyabam. Êk carî. Êk carî. Bo tu bûna çima kê rêka te girt tê dî her. Kiça min medrese heylvêrê dibite hakim bo hakim dixwînit. Ha kiça te dibite hakim maşallah. Belê Ece ji ber hendê min nevêt tu dizanî min heku bijî ji ber medresê bîşt ez naêm Kurdistanê. Bîşt min divêt medresa xwe li vêrê xilas kim. Bice min jî ez ê şêfiya hendê me hema medrese xilas kir ez ê dim şî û ez ê çim Kurdistanê. Eh wala aş xwe vekir. Here Xwedê. Dema em berî bêne Ewropa me hizir kir eger em bên û biçîne Ewropa jiyana me temîn kirî bîtin. Anku serê me nayêşî, tu bi xwe mirtah nivîn û paşa roja zarokê me jî hema ha ha a dilwêrê bît em piştrast în. Jiyan û perwerdekirina zaroka li Ewropa gelek gelek ya bi zehmet ketî û ne ya bi sanayî ye. Divê tu bizanê zarokê te gelkê te avêt, gelkê çît, gelkê têt. Hizir neke. Her tiştê te bivêt dê te ber destê te û wekî te divêtin. Hollanda gelek hurriyetê hey, bi çi gelek dikevin xeletiyê de. Xastan bajarê min hudûdê Elmanya ye, yanî meselen gelek madeyê huşber tê difirotin li vêrê. Lazim tu gelek hişyarê biçîkê dixwe bî. Gelek. Misal ser dikana ew ew dikanên ew ew marketê taybet tê madin bêhuşker ya çêkî jî ku em nafiroşîne bin 18 saliyê de. Bes min ser şareha dît 13 salî û 14 salî fiteyna wa bû keyfa wî hat bû bêhna wî teng bû bêhna xwe teng kir yanî. Çunkî ne dukana de cida tenê difiroşin, hendekî tên piraşî difiroşin. Mal ve bizîkî ve difiroşin. Aha wisa ye. Gotî çîn in? Erê çîn in. Çêdibit li Hollanda te şeş dar hebit malê. Binî dara tu bijî ev ez bi xwe xwe dan kim ez bi xwe dikêşim. Mama min geleka kurdperwer e. We nînin mal ekîd. Çawa? Kulturê me Kurda nîne mama min ya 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 eslî ye ha. Yanî Kurda va nekiriye. Malat Kurda va nakin ekîd. Ne elhemdullah min çi Kurdê di vêrê nedîtine wisa û elhemdullah biçikit min îş ya mezin medresa xwe xilas kirî nûke şûle dikit menecera şerîka seyara û kurê min ê dîş international business xilas kirî. Li va dûmahîka me dît ku xelk gelek gelek xwe ji bajêrên mezin dûr dikin. Bo nimûne ez dê bêjim ez babek im. Mala min heke di nava bajêrê mezin de bît wekû paytext, wekû bajêrê mezin. Ez gelek gelek wî demî hez dikem mala xwe bibime gundekî yan bajêrekî biçûk çunke ew we dibêjin zarok li bajêrên biçûk de ciwan perwerde dibin. An ku bajêrê mezin gelek gelek bûyne cihê arîşê. Tu bizane kî ve çi kî ve tê, tu rêkê tişta lê negire. Wekî dibêjin her tiştekî merxûb yanî memnû e, memnû merxûb e. Vêca ji ber hendê bila yanî nûke keça min gelek tiştê divêt bikit birayê wî digel çin. Bêjit em ê te bin bibîne. Adî ye bila wê erdê. Bes em bizanîn tu çi dikey tu çi nakey. Gelek baş e. Û wekî dî evî bajarî kurd gelek lê hene. Hîn kurd çend in teqrîben? Kurdê erê hên bes ez nizanim ez gelek kontak min nîne çunkî ez şûle dikim min wext nîne. Xelkê vî welatê bi xwe jî gelek gelek evên ku ji zarokê dixwe paşeroja zarokê dixwe tirsin di nava bajêrên mezin de najîn. Bajêrên mezin strês e. Bajêrên biçîk serê tena neyêşîne. Ez bi xwe têkiliya kesê nakim. Min malê kurd tenê hey ez têkiliya wan nadikim. Wekî dî ez têkiliya kesê nakim. Berê min dikir têkelî. Bes gelek meşakil çêdibîn. Hema min pişt îngê hemî hêlan û ez Meşakilê jinka evê behsî vê kir û. Axaftina vî we got evê got. Ne hema ez mala xwe rînim xwarê serê min mirtah e bo min çêtir e. Ez xwarinê kurdî çêdikim her yanî Her îprax, kutilka, birinca sor, hemî tişt zadê kurdî xastan ez em gelek hejê dikim. Mirov xwarinê dibara têr nabît ha? Na bi xwe tê. Bes ebet ez têr nabim xwarinê tane. Illa ez birinc û xwarinê xwe li malê çêdikim û gel xwe bim. Vêca heta ez xwarinê xwe dizivirim şêfa min, xuda naşûlî, zadê min hemî xwarî. Bes baş e eyalê mirovî li dev mirovî bîtin, hindeka li vêrê bo nimûne mirovê bi tenê jî bît nexweş e. Gelek. Tenê bes bo Xwedê baş e. Min tiştekê canê heye li vêrê. Ev ê Kurdistanê ne. Erbîlî ye. Ev e hemî di Kurdistanê ne. Her yekê erdekê Kurdistanê me ye. Ev e ji Erbîl e. Her Kurdistan e. Holandî axtê tên vêrê en hejê dikin. Erê. Wextê dibite Newroz ez hende diqehirim. Kamîra veke Wextê agirê hilkên wextê Newrozê ez gelek diqehirim. Bes Elhemdullah nuke yanî ez şêm biçim û bêm min pênc sal îqame nebî ez bê pênc sala li vêrê bê îqame bîm. Medresê bixîne tiştê mirovî dest pê dikit zî bi zî. Pisyarek tê te kirin hîn jî heqê no ku bîner mafê hewe hîn vê pisyarê ji me bikin. Ê baş e ma kê rêka hewe girtiye dê werin pa hîn çi dikin wêrê ma ne bes e ma neçine Kurdistanê. Ez ê çim we'd di tê dê mala min Kurdistanê. Çi mala min ah. Ah, tu dibînî tu wekî zaxuya taxbît. Min mala hel Kurdistanê. Walla mal bi te kîrê xweştir e Kurdistanê. Kurdistan xira xweş e. Yani Silêmaniyê bigire. Heta tu bê Hewlêr û Zaxo. Silêmanî gelek gelek ez gelek her Silêman dikim bes zelamê min Kurdistanê jî tu li Erbîlê ye. Hindek tişt hene li vêrê jiyanê bo nimûne taybet ew kesên gelek gelek. Xelkî ve girê daye û xelkî bi niyasin û tekeliyê bikin. Gelek ya xweş e dema tu tevara tu wan tişta nabînî tu şinîka qedrê Kurdistanê dizanî. Kurdistanê ma derkevî destê te yê li hewa ey çawanî başî selam aleykum aleykum selam yanî xweş e. Rast e, e rast e hosa ye tu bihna te teng dibit mişkileyek te heye tu çi qesta mirovê xwe dikey tu çi êdî û me'el îlm deyka min jî li vêrê ye. Vê bajarê çi nefsî bajarê min e. Ez şû li dikim ez Wext min nîne ez bu'î carek ez dibînim. Eve deyka te. Deyka min. Ol vî bajarê say biçîk. Vî bajarê biçîk de. Holanda hemî hindî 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 Duhok û Hewlêr nîne. Bes telefonê ez gel taxivim maw'id hebin tişt hebin ez dibim çunkî deyka min emrê emrê wê hey. Ez bim gel çim û têm bes wekî dî Xwedê min wext nîne ez çim ser ay. Mirov nake. Tabi rastî jî mirov nake û saet hefteyê ve mirov ser şarean nîne. Rast e. Min reseptê heyn ez xwe reseptê xwe çêkim gelek car ez zadê Iraqê çêdikim wan gelek Te tu çara îprax neçêkî ne îprax? Belê belê îprax kutilka ez gelek tişta van çêdikim. Holandî wextê dixwin çi dibêjin? Hema gelek hez şêf xwedanê metamê ez ewilî berî çar sala min metamekî burger şûle dikir bes burger fast food bîno ez her bêhnekî ta çû. Tu çi dibêjî em bikin metamê Iraqê? Tu çi dibêjî em felafila çêkin? Tu çi dibêjî em birincê çêkin? Û paşî? Paşî min wê rê hêla rastî ez çûme ceyek dî steak house. Kurdistan 24 ê zehf kenê ha. Erê erê. Û deyka min 24 saet ez zehf kete. Xwe navê 24 e deyka min 24 saet ez zehf kete. 25 saet ez zehf kete. Wallah şevê ji nota mirîne. Gelek baş e. Hevkara me Reşa Barzan e. Em pîrozbaya kenalê dikin ku nûke ser sala wê ye, sala heftê ye. İnşallah ev kanalê hene dê tiştê baştir pişkî şewe ketin. Silav û rêz bi hemî stafê televizyonê jî. Gelek baş e. Vêrê min tiştekî cewaz min gotî Suzan xan me nûke bû nimûne ez çimî taswîr nakim. Min gotî bû nimûne heve gelek normal e wekî dêkît me Kurdan e. Pîrê me Kurda e ji dersokê û cilkê wê weyî ne. Çi Xwedê jê razî bîtin. Xwedê jê razî. Dê min got te eve kî ye min zanî eve Kurd e ya. Erê ew dê dêka ev jîna min e. Bele bes ya ji xira cewaz ku wêneyekî pîremêr û pîrejinên Holandiyan min dîtin. Ez ji dapîra min û bapîrê min e. Hema ez ê wisa hesab bikim. Wextê ez hatim Holanda ez min wan nas kir. Pirêka wextê li kampa de dewrê çêdikin bû jinik û wisa da biçî bi elimê luxetê û di tiştan nîşan te din. Ez min xwe elimand esas dî me elimînin xeyatiyê. Ew jinika cilka dirî xeyatî nîşan me dida û gelek heş min kir. Ez çûm mala wan û em min harîkariya we dikir û piştî hingê min zorix şûl kir, zorix cêy pîrê jin û pîremêra. Ewana ez teleb kirim ez çim defona harîkariya wan bikim. Ez defona ji min ê şûl kirî û piştî hingê her ez çûm defona. Ez buî du cara lazim ez çûbam. Yanî ez neçûbam bêhnayî neta telefona min dikir. Ca par mêrik emrê Xwedê kir. Ev sala jinik. Ez gelek qehirîm. Yanî bû min gelek nexweş. Tu çawa beyê gotî te dikire girî, zarokê tu wan nedikirine girî. Rast e. Ewî çar eyal hey. Wextê ez çûm roja dumayîkî li vêrê yanî sindoq nagirin. Her kesekê çi dixatira xwe xwazit. Ewana jî yanî bes aîle diçin û ez îş yanî hisêb kirim îş aîla xwe nivîsîbîn ez wana bibînim. Ca berî sindoqê bigirin ez çûm ez gelekê digirîm alemekî tijî jî li ji derve bîn çavê me sor û kurê min digote min mama şerm e meke girî hetka me çû. Em kurd dilnazik in em kurd gelek. Meke girî ez mam şinî ez xerîb bîm li vêrê. Divêt em biçîn mala ka kurd bibînîn ku ew kevin da kak Samî Spîndarî Li Ewropa jî taybet li Holanda Kurdên Holanda hemî û baş diniyasin û ew welatên dewrûberî Holanda hemî Samî Spîndarê diniyasin. Karê wî wel wî kiriye ku êk ji kesên serkeftî ye li vî welatî de wekû Kurdek, ewî jî her wisa bo min diyar kir ku ev rike perwerdekirina zaroka gelek gelek ev zehmet e û ne ev sanayî ye. Li em nûke hatine mala Kak Samî û wana li Dan Haag. Kak Samî Maşallah ku bi rastî jî Kurdên vê rê hemî behsa wî gelek gelek başî dikin. Hindek babet hene veke me vitin çîn qesta vê xêzanê bikîn ha. Hey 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 Lîvya hat. Ev e Lîvya ye, ev e keça wa can e. Çawanî mama? Bije başim, bije başim. Maşallah, selamu aleykum. Kak Sami, tu çawanî? Sihat çawa inşallah. Gelek baş e. Mala we ya ve derecek ez dengê xwe jî bilind kem kesî haş min nîne ya ez qurban. Dotmam tu çawanî sihet çawa? Çawanî birak? Tu bi selamet inşallah. Dotmama min e ew. Xêzana kak Samî ye ku ev xêzana hinê dikevin der vî bajêrî jin kurd nîn hewene niyasin. Belê wala. Tu tê mirov şirîn yanî ar bike beyek we hebû. Belê. Hevalekê me bû dek xesê wî emrê xwe dê kiribû. Hîne min xulê ku tu dikena xwe dan. Belê erê wala xebsa bû gelek jî ev tez. Belê. Kurd me pêk ve jiyana wan vêrya çawa çawa kurd xwe ku tu dikena xwe dan ew gelek. Ya ji min ve li vêrê pitir pêk ve ji Kurdistanê. Yanî hemî milet, mesela neve Berwarî ye, Dûskî ye, Sindî ye, yanî hemî wekî bira ne gelek. Êk nabîjte eve filan kes e, an eve yê Berwarî ye, an eve yê Sindî ye, an eve yê Dûskî ye, nîne ew tişt vêrê. Tu ji wan kesan î yanî salê bo nimûne salê du cara sê cara tu her çiye Kurdistanê û xêzana te jî dotmama min maşallah heş Kurdistan diket yanî. Ê çi dikin vara? Şûlê me yê ketiye vêrê, rizqê me yê ketiye vêrê mecbûrî ne em vêrê bîn. Ma Kurdistan xweştir ne tu bi Xwedê Samî? Kurdistan xweştir e bira. Gelek kompanî tên hindek kara dikin bes qismekî ji biçî ji kompanya hewe dikin ne hemî ya tu hemî kara dikey. Bo nimûne ew kompanya henê carekê ew hewalneda bi bene Kurdistanê van proje sayên ciwan yanî projeyê gelekî baş e. Xwedê ji te me ew fikir nekiriye rastî. Hema li vêrê em vî şûlê dikeyn. Bes heke derfet çi bît Em şên Kurdistanê jî bikin. Şûlê te bû te Samî gelkî tu gelekî mirtahî. Yanî gel Kurda. Gel Kurda tama. Bijin gelekî evê Holandî wê xerîb xwe gelek nesax dikin Samî ew çi mesela we? Ba biraz pêdê dirabiya ve destekek dibêjin em nesaxin. Ma tu neçe çi bikey dê? Ewropa tu tu nab tu nabînî vê dimayekê we ku iqtisad gelekî bes aborî wê gelekî têk çû Samî. Rast e piştî şerê Rûsya Ukrayna. Tişt hemiyê giran bî. Yanî am. Holanda jî welê hatiye. Hemî tişt. Welat tu wekî Holanda jiyana wan li ser çi ye Samî bara pitir? Holanda bara pitir ser spiyatî ye. Wekû penîr û. Penîr û şîr û vana û gula û mezraet gula û van tişta ye te. Patata patata çend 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 heş patata ye Samî. Ama erdê wan nîvek patata ye Holanda. Patatê Holanda meşhûr in jî. Gelek baş e bes bo nimûne piştî şerê Ukrayna aboriyê Holanda û Ewropa têk çûye yan jî berî berî şerê cî welê hat. Ne ama piştî şerê hemî tişt giran bû. Ez qurbana çavê bin malat xwe pey nexarê ha vareket qeçax neyên eyalê xwe pavne nav van ava de îqame nîne. Xwedê bira îqame hemû îcar Holanda Holanda bike bawer bike yanî yanî eke bi gavkî eve teqrîben 26 heft sal em verê me jiyana xwe holê kiriye he. Û hindek jî ev 40 sal e li vêrê hêşta ser meaşê hikmetê ne. Û mesela siyareka baş jî tu neşê bikirrî. Siyara baş. Nîne, dibîse te kare te pareşkî veyne te ev siyare kirriye. Yanî mexseda we ew e em ê te bi xwe dan dikeyn, te pareşkî. Ez ê para deme te, ez ê hindê deme te tu bi bijî te parê dîşkî veyna. Wekî Kak Şamî gotî tu biçe Kurdistanê wextê xwe ye hey tu wextê xwe bi zivrî ye vew agedar. Salê carekî biçe sefrê. Salê carekê ew jî Sed pisyara te ken, tu çawa çû, te ev para ji kê ve hêna, bo me bûna bîne meselan mustemseka bîne, tu çawa çû, tu çi dikey? Ser sosyala hos e. Bes eger tu azad bî, teqrîben cudahiya xwe ya hey. Kurdê me yê başûr axlebetî li ser sosyalê. Sosyalê hema îdare ye. Meselan sê çar biraderekê ten wekî Kak Şamî vêle bi Dreyfa hey meselan teqrîben 40 50 nefer in, nêzîkî 20 nefer û bes kurdê me li gel şûl ke. Bes axlebetî li ser sosyal a. Şûl nake. Bes kurdê Bakur yê hey meselan axlebet şûl dikin. Yê Rojavayê hatî, Rojhelatê mesela yê li vêre hey hemî şûl ke. Bes kurdê me yê başûr Pîçek pîçek rêka tembeliyê ya girtî. Gelek şûl nake. Meselen hikmeta me dibêjte xelkê Kurdistanê zarî be eve hinde ye dinyayê dê xirab bikin. Babo bo ez vê zarî bibidem. Ê babo dikare Ewropa tiştî bibîne. Nîve bi nîve. Ha? Çidî behsê hikmeta Kurdistanê bike. Yanî eke gel karmenda û gel parewanê tu dibîne yanî 20 sedî belkî bû temîn. Ma hinde. Ne hişt kêmtir. Gotî pênc wereqe yê di mezbeha ne. Ê gotî bes ez û jina xwe neçûne di mezbehê de. Gotî ê bila ma da çî ma kê rêka te giribûn. Samî û xêzana xwe û zarokên wî gelek gelek hez ji Kurdistanê dikin. Eva henê li ser deyk û baba dimînî, divêtin deyk û bab Kurdistanê bikene serên zarên xwe de. Çenda xwe şevrikeyên wel zarokê xwe bikin bo nimûne zarokê te wet mal de kurdî biavin. Hindekê tên walla kurdiya erd we kurdiya ji bîr kê yanî. Ne em kurdî her gel tavîn e dizanin û salê du car jî çine Kurdistanê an carek. Gelek baş e. Kurdistan gelek afere. Gelek gelek baş e. Li berê dayik û bavên baş zarokên baş çê dikin. Lê hindeka jî camê re şansê wan hema dayik û bav gelek baş in bes hema ew lê wan xwe derkevî. Rast. Were Samî? Belê. Ser şansî ew jî. Erê.